Temaşevanê me niha jî ji bo bêtir derbarî nehemîn salvegera êrîşa DAIŞ'ê ya li dijî Kobanê ka gelo armanca plana DAIŞ'ê ji êrîşa li ser Kobanê çi bû wan çi texmîn dikir rastî berxwedaneke çawa hatin berxwedan piştî banga Rêber Apo derbasî qonaxeke çawa bû bi taybet em bêjin heta roja îro jî gef û êrîş li ser Kobanê jî hîn domdar in di derbarî vê yekê de wê birêz Mihemed Şahîn hevserokê Encûmena Cîbicîkar a herêma Feratê di riya Skype'î re beşdarî bultena me bibe. Birêz Mihemed dema te baş be neh sal di ser plan û êrîşên DAIŞ'ê re derbas dibin ku êrîşî Kobanê kirin. Yanî em dixwazin nas bikin armanca wan planan çi bûn ku êrîşî Kobanê bikin. Tu ji me behsa kêliyên destpêkê yên êrîşê bike hem jî tu behsa berxwedana şehîdên dibistana Serzorî bike. Gundê Serzorî belê kerem bik. Destpêkê em silav û silav û rêzên xwe ji we re rê dikin û her wiha ji temaşevanên we re. Her wiha em vê roja serkeftina berxwedana Kobanê an jî berxwedana Kobanê bi giştî û serkeftina berxwedana Kobanê bi giştî pêvajoya ku di 2014 û 2015 de Di wê pêvajoyê de bi serkeftinekî mezin hate encamdan. Em wê serkeftinê li hemû gelên Kurdistanê û li gelê herêmê em pîroz dikin. Bi rastî wekî hûn dizanin di Sûriye de destpêkê aloziya hat çêkirin, aloziyekî siyasî her wiha ser em bêjin gelên Sûriye bi giştî serhildan darxistin ji bo guhertinekî siyasî di hundirî Sûriye de bê çêkirin ji bo demokrasiyê û azadiyê. Jê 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 şûnda gelek destwerdan di di serhildanên gelên Sûriye de hat çêkirin an jî tevgera gelê Sûriye de ku ji bo guhertinekî di hundirî Sûriye de bê çêkirin azadî û demokrasiye ji bo gelê Sûriye ew berxwedana bi xwe re bîne lê mixabin ji bo destwerdanên hêzên derva her wiha gelek hêzên radîkal destwerdanên xwe di hundirî xwestekên an jî berxwedana gelên Sûriye de destwerdan hat çêkirin, şoreşa gelên Sûriye em bêjin rêkî dîtir hat girtin an jî berberêkî dîtir hat çûyîn. Gelek hêzên radîkal an jî em bêjin gelek hêzên hane ku xwe xistin xwe girtin li ser şoreşa Sûriye û xwestin yanî em bêjin şoreşa Sûriye bi pîvanên xwe mirovahî û nirxên xwe mirovahî hatin dizîn. Ji dîtir encamên wê hêzên çekdar hatin derketin rû wekî grûpên hane di bin navî em bêjin Artêşa Sûriye ya Azad her wiha grûpên dîtir hêzên radîkal ê nijadperest ê olperest mezhebperest hatin derketin derketin holê. Di encamê de yek ji wan hêzên hane radîkal ê hane en bihêz û ên ku ji aliyên gelek hêzên navdewletî û her wiha hêzên hane herêmî de dihatin destekdayîn di milî rêxistinî de, di milî malî de, di milî eskerî de yanî di milî çekdariye de dihatin destekdayîn yek jî hêzên DAIŞ'ê bûn. Hêzên DAIŞ'ê wek hûn zanin piştî ku di Iraqê de gelek encam girtin û gelek coğrafî bi dest xwe xist û gelek çek bi dest xwe xist û her wiha li hemberî artêşa a ê ku dihatin naskirin li hemberî artêşa di bin navê artêşa azad de li hemberî wana gelek serkeftin bi dest xwe xistin û her wiha li hemberî artêşa Sûriya rejîma Sûriya gelek coğrafî serkeftin bi dest xwe xistin û gelek coğrafî bi dest xwe xistin û her wiha gelek çek bi dest wan ketin. Yanî ew cê ew cê gumane ye ku çawa coğrafiyekî mezin ji Iraqê de heta Sûriye de û gelek navendên leşkerî hatin radestkirin an jî DAIŞ'ê bi dest xwe xistin. Yanî ew cî gumane ye ku bi çi rengî ew çekana bi dest xwe xistin û her wiha li hemberî li hemberî hêzên hane herêmê hatin bikaranîn. Piştî ku DAIŞ'ê gelek coğrafî bi dest xwe xist êdî bi em dikarin bêjin bi îazên yan jî em bêjin bi bi plan û û siyasetên hinek hêzên herêmî wekî AKP ku xwestin ku bi ser hêzên me de bişînin wek yekser jî Kobanî hedef girtin. Di panzdeh Eylûla 2014 de êdî wekî bi îazekî xuya dikir bi îazekî gelek hêzên navdewletî û hinek hêzên herêmî bi îazekî DAIŞ hat bi ser Kobanê de hatin em bêjin. Hiştin ku ku gêrî ser Kobanê bikin û wek hûn dizanin û her kesî jî şopandî êdî bûne bûyerên dîrokî ku çawa DAIŞ'ê êrîşekî hovane bi çek û tang bi top û tang û bi çekên giran ên ku ji Mûsilê de heta Iraqê bi dest xwe xistin û êrîşekî mezin ji çar aliyan de êrîş bi ser Kobanê de anî. Birêz Birêz Mihemed wê demê DAIŞ'ê çi plan kiribû? Rastî berxwedaneke çawa hatin? Bi taybet piştî banga Rêber Apo berxwedan derbasî qonaxeke çawa bû? Yanî DAIŞ yanî em dikarin vê bêjin DAIŞ yek alavekî di destê hêzên hane herêmî de bin hêzên wekî em bêjin dewleta Tirk her kes dizane ku çawa bi çi rengî dihate çekdarkirin û plan ji xwe ne plana DAIŞ'ê bû plan plana AKP bû di serî de. DAIŞ ji xwe alavek bû di destê AKP de ku bikaribe sîstema me demokratîk ên ku Bi hêza gel û bi îrada gel me dikaribûn herêmên ê ku piranî xwe Kurd in û herêmên Kurdî me rêzgar bikira ji rejîma Be'es û her wiha sîstemekî demokratîk, saziyên demokratîk li dewsa rejîma Be'es me ava bikira û her wiha xwestekên me ku ji bo demokrasî û azadiyê ji ji bo gelê me û ji bo Sûriye bi giştî. Yanî plana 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 akp ji bo têkbirina ew sîstema demokratîk û ji bo ew sazî û û dezgehên demokratîk ên ê sazîbûnê ku li va herêmana hatî avakirin ku bikaribin tune bikin. Armanca DAIŞ'ê an jî em bêjin plana stratîjiya akp bi destî DAIŞ'ê xwestin ku bikaribin yekser Kobanê bi dest xwe bixin. Heger ku Kobanê bikaribin bi dest xwe bixin û tune bikin wê sîstema demokratîk an jî îradaya gelê Kurd di Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî de herêma Cezîre wek hûn dizanin kantona Cezîre, kantona Kobanê, kantona Efrîn, Heger ku bikaribin Kobanê ji holê rakin an jî sîstema demokratîk kantona Kobanê bi dest xwe bixînin dagir bikin, wê bikaribin wê wê sîstema hana demokratîk di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de a ku bi îrada gelê Kurd hatî avakirin wê tune bikin. Wê bibe destpêka tunekirina sîstema demokratîk an jî sîstema ku gelê Kurd bi îradaya xwe ava kirî û û çêkirî û bi rêva dibir wê bikaribin tune bikin. Ev plan yek jî ew bû. Wek we dît ku çawa di roja yekê de berxwedanekî dîrokî di dibistana Serzûrî de 12 hevalên YPG û hevalên YPG û YPJ berxwedanekî dîrokî bi çekên sivik bi bi soz û bi dilsozî û bi bawerî ku soz dan wê ne nahêlin ku çekdarên DAIŞ'ê bikaribin Xeta hana yekem an jî em bêjin benda yekem a kantona Kobanê ku wê nikabin wê derbas bikin û heta dawiyê her danze hevalên şehîd heta dawiyê dilsoziya xwe pêk anîn û gihîştin astî şehadetê. Ew ji xwe ber nuqta yekem an jî em bêjin ew kêliya hana dîrokî a yekem bû ku nîşan da ku wê Kobanî wê Kobanî berxwedanekî dîrokî bide nîşane. Her wiha wek we dît ku ku piştî ku gelek Gundewarên Kobanê çekdarên DAIŞ'ê bi dest xwe xistin ji xwe ber wek hûn dizanin berî ku DAIŞ êrîş bike Kobanê di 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 embargoyekî aborî de bû an jî dorpêç her çar aliyên Kobanê dorpêçkirî bû ji aliyekî de ji xwe wek hûn dizanin AKP ye sînorê dewleta Tirk e her wiha ji sê aliyên dîtir dîtir ji zêdeyî sal nîvekî Kobanî hatibû dorpêçkirin. Ne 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 xwarin, ne vexwarin, ne derman, ne ne pêdiviyên jiyanî zêdetirî sal nîvekî hatî dorpêçkirin û Kobanî di zor û zehmetiyekî di alî jiyanî de zor û zehmetiyekî mezin re derbas bû. Birêz Birêz Mihemed dema me zêde tine vê yekê ji te bipirsim li Kobanê DAIŞ'ê têk çû, planên Tirkiyeyê vala hatin derxistin lê heta roja îro jî Gefên wan yan jî êrîşên bi rengên cuda li ser Kobanê û herêmên dîtir jî berdewam in. Ev gefana armancên wan çi ne? Ev gefên berdewam li ser Kobanê em bêjin. Ji xwe dixwazim vê bibêjim. DAIŞ xwe ber alavek ji alav an jî em bêjin rêbazek ji rêbazê hanî têkbirina sîstema demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî bû a ku ji Kobanê de hedef girtin û Kobanî bû bû gava yekemîn ji bo avakirina sîstema demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî. Ti carî planên dewleta Tirk ranewestiyan, çi di milî çekdarên hane girêdayî çeteyên girêdayî dewleta Tirk her wiha DAIŞ, Cebhetûnusra her dawî jî wek we dît bi bi rê û rêbaz bi awakî direkt di rêka artêşa dewleta Tirk ya çawa herêmên me hatin dagirkirin û hewldanên em bêjin emeliyat, operasyonên hane emnî ji roja yekem de heta rojên îroj berdewam e û rojane jî êrîş li ser ve herêmana pêk te ji aliyên. Çekdarên dewleta Tirk û her wiha jî artêşa dewleta Tirk hewldane en dawî jî wek ku ku we dît di milî Dêrezorê de xwestin ku fitneyekî fitneyekî civakî di navberî pêkhateyan de bidin yan jî pêk bînin, ew hewldana jî ji aliyê ew jî yek jî ji rêbazên dewleta Tirk û hin hêzî hin hêzên hane herêmê ku ku berdewamkirina rêbaza dijbertiya sîstema rêveberiya xweser û û demokrasî û azadiya Bakur Rojhilatên Sûriye wek wek we dît ew tevliheviya hane ku xwestin carekî din e wekî ku çawa DAIŞ êrîş hiştin ku êrîşek Kobanê bike û sîstema demokratîk hewl bidin ku tune bikin carekî di ti wek we dît ku çawa di Dêrezorê de jî îro di çend rojên dawî de çawa ku xwestin di bin navî eşîran de di nav di bin navî dijbertiya pêkhateyan de fitneyekî pêkhateyan pêk bînin ku bikaribin Rêveberiya Xweser destkeftiyên berxwedana Kobanê û destkeftiyên nozdehî Tîrmehê a ku îroj Rêveberiya Xweser temsîla wê dike ku bikaribin lewaz bikin û tune bikin, hewldan êrîş berdewam bin, ambargo berdewam in, li ser hemû asteyan êrîş li ser Rêveberiya Xweser berdewam e, di milî leşkerî de, di milî emnî de, di milî diplomasî siyasî de, di milî aborî de, di milî şerê taybet û pîskolojî de berdewam e û her dawî jî wek me anî ziman dixwazin Wekî em bêjin burahena wan e dawî ye ku bikaribin di rêka tevlihevî û şerî navxweyî û şerî navberî pêkhateyan bikaribin Bakur Rojhilatên Sûrî û Rêveberiya Xweser lewaz bikin û tune bikin. Lê wek hûn dizanin jî îradeya han e ku hatî avakirin, nirxên hatî avakirin, biratiya gelan a ku hatî avakirin di navberî hemû pêkhateyan de ew ew girêdane girêdanekî ji her êrîşên dijmin meztir e û ji her êrîşên dijmin bihêztir e û wek we dît ku çawa ew fitne û fesad ew fitneya hane ku di Dêrezorê de xwestin pêk bînin çawa ku carek din e ji aliyên gelên Bakur û Rojhilatên Sûriyê bi giştî û ji aliyên Qesedê û her wiha şervanên ku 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 çawa DAIŞ di Kobanê de bi dawî kir ew fitneya Dêrezorê de jî carekî dîtir tune kir û û kir bin erdê. Gelek spas ji bo te Birêz Mihemed Şahîn Hevserokê Encûmena Cîbicîkar a Herêma Feratê di derbarî nehemîn salvegera êrîşa DAIŞ'ê li ser Kobanê beşdarî bultena me bû.